Çavê te xweş çavin xezalê. Ne çavê xezala li berê. Qirka te dirêja delalê. Li qirka qazê ya qulê. Çavê te xweş çavin xezalê. Ne çavê xezala li berê. Qirka te dirêja delalê. Li qirka qazê ya qumriyê. Û singa te spiya hevalê. Li berfan serçiyê. Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Dilber hat û birêket kirasê wê li ber bêket sing vebû çavên pêket xwezî bû ba me terzî. Dilber hat û birêket kirasê wê li ber bêket sing vebû çavên pêket xwezî bû ba me terzî. Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Ji boy çi te hiştim ji hevala. Emrê min çardeyaz xuya dikim mîna kala. Oy felek, oy felek, oy felek. Seîd Yûsuf, Seîd Osman di sala 1947an de li Qamûşlê hatiye dinê. Bavê wî ji êla Zaxoraniyê Bakurê Kurdistanê ye. Seîd Yûsuf di sala 1965an dest pê tembûrê kir û di cih de xwe pêş xist. Hunermend ji sala 1967an heta 1975an karê hunerî li Sûriye û li Lubnanê dikir, bêhtir karê tîpê û carna bi tenê. Nemir li Lubnanê bi sedan stranên Kurdî û bi dehan stranên Erebî tomar kir. Seîd Yûsuf ji sala 1967an hemû berhemên xwe ji Lubnanê dişandin Radyoya Bexdadê beşê Kurdî û ji Radyoya Kurdî dengê wî li çar aliyên Kurdistanê belav dibû. Anku rola Radyoya Kurdî li Bexdadê bo wî pir giring bû. Nemir di sala 1969an de zewicî û 11 zarokên wî henin, ew hemû jî muzîkjen in. Di 25 meha 4971an de ahengekî Kurdî li Sînemaya Rîvolî li Beyrûtê hat amadekirin. Ew aheng bi çavderiya Serokwezîrê Lubnanê Saîb Selam bû. Tîpa Nevrûzê bi serperiştiya Seîd Yûsûf beşdar bû. Rêxistina UNESCO li Elmanyayê sala 1973an de gelek konsert amade kirin. Seîd Yûsûf jî beşdar bû û xelatekî zêrîn ji aliyê rêxistina UNESCO ve jê re hat tomarkirin. Seîd Yûsûf sala 1974 an de di gel tîpekî Lubnanî li çend dewletên Afrîqeyê beşdar bû wek Nêçirya Saîl El Ec û yên din. Seîd Yûsûf her sal û heta ku koça dawiyê bike gelek caran diçû dewletên Ewropayê û di aheng û mîhrecanan de beşdar dibû. Bi dehan stranbêj û hunermendên Kurd awaz û stranên Seîd Yûsûf tomar kirine wek Şêrîn Mela, Mihemed Şêxo, Eyaz Zaxoyî, Gulbahar, Mihemed Erîf Cizrî û Îsa Berwarî, Awaz Hesen, Zoro Seîd Yûsûf, Lawîn Seîd Yûsûf, Sara Seîd Yûsûf, Hunermend Dilyar, Beşîr Botanî û hunermenda Swêdî Anran û gelekên din. Seîd Yûsûf nêzîkê 700 stran û perçên muzîkê tomar kirine. Nemir di di 26 Sibata 2020 de li Stenbolê bajara Tirkiyê ji ber nexweşiya penceşêrê ji me koça dawî kir bar kir. Seîd Yûsûf wê her tim di dilê me de bimîne û nemire. Êvar baş, dem baş, bînerên hêja hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê. Belê îro bername me li ser nemir ku nirxek me Seîd Yûsûf e. Bi rastî ez ji dil û can nemir bi bîr tînim û lewra me xwest ku em bernamekê bi taybet li ser cenabê wî çêbikin ku dîsa jî digel hev bi bîr bînin û ser jiyana wî pêtir bisekinin ew kesên ku zêde li ser jiyana wî jiyanê wî nezane em bi hev re zêdetir bihîzin û bibînin. Ji ber wê jî min xwest ku du mêvan li ser jiyanê wî, li ser keseyatiya wî ji me re me ronî bike. Yek ji wan ew e ku min digel kekê mamosteyê hêja Beşîr kir mêvan dawet kir û ew jî bi rastî jî nexweş e lê dîsa jî me neşkînand xwest ku beşdar bibe ew qas ku hinde jê hez dike ji Nemîr hez dike wek me. Ya yê mêvanê min din jî Lawîn Lawîn lawê Nemir ew piçekî wisa wê Derengî mîne bawerim pirsgirekê wî heye digel em bêjin teknîkî û ji ber ku ew ciyê ku dijî li wir jî bîranînek hatiye çêkirin lewra wisa derengî maye. Îca ez nizanim wê beşdar bibe nebe bi rastî lê beşdar nebe jî em ê bernameyê xwe bi awayekî xweş û pêk pêk bînin. Îca lewra ez xêratîn kekê Beşîr bikim, Beşîr Botanî. Bi xêr hatî kekê. Xêrandar bî, êvar baş û her hebin. Tu jî her hebî kekê Beşîr û wek min gotî bi rastî ez dizanim ku tu nexweşî, nexweşî, nesax î. Her wiha ez jî wisa me. Her du jî bi awayekî nexweş in lê dîsa jî ez gelek gelek kêfxweş im ku em me karî ku em beşdar bibin. Kekê Beşîr te guhdar kir, te dît ku min danastinekî wisa kurtekurt bi nivîsê te ku te ji min re şand kurte jiyanê nemir û bi dengê min. Tu dixwazî li ser wî gotinên te henin ku tu bêjî kêmasî yan zêdeyî yan fermo? Ne babetê ku te vêge xwendiye bi kurtî bû li ser jiyan û hunera mosîqarê mezin Seîd Yûsif bû û em dikarin pişt re jî li pey bersivên we ez amade me ku bersivê bidim. Her bijî, her bijî kekê Beşîr. Sipas. Belê. Îcar pirsa min ev e ku tu çawa wî nas dikê, te kengê wî nas kir? Yekem pirs ev e. Çiqas wî nas dikê? Û em ê gava ku tu li ser jiyanê wî û li ser peywendiyê te digel nemir biaxivî em ê wêneyê jî wêneyan jî bînin ser ekranê. Û hûn dikarin jî ji min bipirsin mesela wêneye wêne bi wêne jî ez dikarim ji we re şirove bikim. Baş e. Vêga ez ê bersiva te bidim, te got te çawa Seîd Yûsif nas kir. Ez ê bi kurtî ji te re bêjim wek tê bîra min belku ez 16 17 salî bûm. Lê bêhtir 16 salî bûm û ez bi xwe min tim û tim guhdariya radyoya Bexdayê dikir beşê Kurdî. Vêca rojekê ji roja navê Seîd Yûsif li radyo derbas bû. Pişt re me zanî ku mamosta Seîd Yûsif li Beyrûtê ye û li wir sêlik tomar dikirin û dişandin Bexdayê, radyoya Kurdî. Bi vî rengî navê Seîd Yûsif li çar aliyên Kurdistanê belav dibû ji radyoya Bexdayê li destpêkê. Ji ber ku hingê ragihandin tune bû, ragihandina Kurdî yek bû radyoya Kurdî li Bexdayê bû. Yan li Kermenşanê jî bû li Îranê. Lê Mamosta Seîd Yûsif sêlikên xwe dişandin Bexdayê. Bi vî rengî navê Seîd Yûsif derket. Belê, te bi wî awayê nas kir. Ah belê, ji radyoya Bexdayê. Belê. Îca dûra peywendiyê we çawa we hev dît? Çawa? Ew dûr û dirêj e. Em ê bêhtir li ser stranên wî û muzîka wî bisekinin. Seîd Yûsif wextê derket di cih de xwe pêş xist. Belê. Ne wek hunermendên din pêngav pêngav hêdî hêdî. No, di cih de xwe pêş xist. Muzîk çi bi kurdî lê dida, çi bi erebî lê dida, ewî bi xwe çêdikir. Em bêjin ewî guhdariya folklora kurdî dikir, muzîka devera Botan. Lê wextê ewî lê dida, xweştir dikir, dewlemendtir dikir, bi awayekî xwe lê dida. Anku ewî teqlîdê kesî nedikir. Seîd Yûsif Seîd Yûsif bû. Di eynî wextî de wextê li Beyrûtê bû, muzîka erebî jî lê dida, ji ereba xweştir. Ewî guhdarî dikir û ji xwe re çêdikir. Ê vê ca ez ê bêjim gelek hunermendên ereb yên herî mezin hene bi nav û deng in. Bo nimûne Ehmed El Hefnawî mosîqara bo Um Kelthûmê keman lê dida. Yan Ebûd Ebdilal bi xwe Felestînî ye çû Lubnanê û li wir bû mosîqar. Muzîka muzîka wî pir bilind bû, bi nav û deng bû. Ê ew bi xwe ereb in û Seîd Yûsif kurd e, ji wan xweştir dikir û li ser tembûrê anku li ser biziqê. A vêca navê Seîd Yûsif di cih de belav bû li hemû welatên ereba. Mesela jenîna wî anku lêdana wî. Vêca min çend nav nivîsîne ez ê ji we re bixwînim ku navên ku hingê bi nav û deng bûn û Seîd Yûsif jî astê wî wek astê wan bû anku mistewa. Belê. Anku ji wan nizanim çi ye erebî ye bawerim. A ast ast astê Seîd Yûsif ji wan ne kêmtir bû. Ez ê navê wan bixwînim. Yek Ehmed el-Hefnawî. Belê, belê. Du Ebûd Ebdilal. Sê Cemîl Beşîr û Munîr Beşîr. Cemîl Beşîr û Munîr Beşîr ew bi xwe bira ne, kildan in. Ew xelkê Kurdistana Iraqê ne. Xelkê Telkêfê ne. Deşta Mûsilê. Muzîka wan kurdî ye. Kultura wan kurdî ye lê ew bi xwe aşûrî ne. Zimanê wan kildanî ye. Vêca navê Seîd Yûsif belav bû û her wesa yên din jî ku têne bîra min, min navê wan nivîsiye. Hunermendek din jî hebû Durzî bû, Ferîd El Etreş. Muzîka Ferîd El Etreş hingê jî pir pir bi nav deng bû. Ferîd El Etreş ûd lê dida. Belê. Lê muzîka Seîd Yûsif, Seîd Yûsif wextê muzîk belav dikirin hem muzîka Kurdî lê dida û hem Erebî. Belê. Vêca istiwanên wî jî anku sêlikên wî jî belav bûn nîv bi nîv Kurdî û Erebî. Ji lewra di cih de li hemû mirov dikarê bêjê li radyonên welatên Ereba navê Seîd Yûsif belav bû û li çar aliyên Kurdistanê bi xêra radyoa Bexdayê. Û ta vêga jî tim û tim Tê bîra min Radyoa Bexdayê. Piştî hingê jî gelek hunermend jî hatin, em ê behs bikin piştî Seîd Yûsif. Belê, em ê behsa wan jî bikin. Lewra êdî divê em wan panoramayên jî bînin li ser ekranê ku êdî yek û yek tu qala wan bike ka em bêjin wek mînak Tehsîn Teha. Kekê Beşîr fermo. Behsa Tehsîn Taha bikim. Belê peywendî her du nemiran digel hev. Ez ê ji te re bêjim. Sala 1994 Newrozek çêbû li Stockholmê. Belê. Hunermendê mezin Tehsîn Taha beşdar bû. Hunermendê mezin Fuad Ehmed beşdar bû. Fuad Ehmed hem bi soranî digotin û hem bi kurmancî. Belê. Vêca mamoste Seîd Yûsif beşdar bû û stranbêj Awaz Hesen jî digel wî bû, stran digotin. Belê. Vêca Tehsîn Taha li wir bû, nîzîkî Seîd Yûsif bû û gotê mamosta Eger zehmet nebe ji min re jî muzîkê bijene ji ber ku min tîpek tund ne. Ez taze hatime virê Stockholmê û kesekî nas nakim. Mamosta Seîd Yûsif gotê serçava. Di cih de mamosta Seîd Yûsif haziriya xwe kir, tembûra xwe anî û çû ser sehnê. Bawer bike bê prova. Mamosta Seîd Yûsif guhdarî dikir û Seîd Yûsif di cih de muzîk dijenî. Belê. Û film jî heye kirin vîdeo lê mixabin birîne. Tehsîn Taha ji keyfa tim û tim nîzîkî Seîd Yûsif dibû û maç dikir. Himbêz dikir û maç dikir. Jê pir pir memnûn bû, spasdar bû. Lê mixabin birîne. Ew film maye belav bû lê bê himbêz û maçkirin. Cihê daxê ye. Belê. Di wextê programa Tehsîn Taha xilas bû, Tehsîn Taha navê wî yê xêrê bê pir pir spasî ye Seîd Yûsif kir. Û wextê spasiya Seîd Yûsif jî kir hindeke rismê me jî girtin û risim jî li cem we hene. Seîd Yûsif û mamosta Tehsîn Taha û ez em bi hev re bûn. Belê. Pir baş. Kekê Beşîr. Wênên wan jî belav bikin. Bila diyar bin heta ku. Cemawer jî bibînin. Belê. Ez guhdarî de dikim ji dil û can û di aliyekê de jî di peyaman dinêrim ku lawîn ji min re dinivîsîne. Dibêje ez ê çend deqe din têkevim bernameyê. Ê baş e, baş e. Belê. Em berdawînin ku xwest were bila bê ser seran ser çavan. Ser çavan. Wê program wê program coştir bê. Xweştir bê. Belê, belê. Bêguman, bêguman. Kekê Beşîr ser kekê Nemir Tehsîn ku Nemir Seîd Yûsif namekê jê re şandiye. Te te wisa nîşanê min da. Ku tu bibînî. Wextê Tehsîn Taha wexer kir sala 95 bû. Belê. Min niha behsa Seîd Yûsif kir û Tehsîn Taha Newroza 1994 a. Lê 95 Mamosta Tehsîn Taha wexer kir anku mir. Vêca ji min hatiye xwestin ku ez tiştekî binivîsim û di şeva Tehsîn Taha de bixwînim. Min tiştek nivîsî û min xwend. Ev sora ya min e. Û mamosta Seîd Yûsif jî jê xwestin ku ew jî tiştekî binivîsê, ewî jî tiştek nivîsiye. Ev Bi destê wî ewî bi xwe nivîsiye û dixwest amade bibe û bixwîne. Roja ku mamosta Tehsîn Taha wexer kir. Lê mixabin şevek çêbû bi xêr hatine Seîd Yûsif kirin. Seîd Yûsif jî ji mala min derket çû bajarekî din û ji min xwest ku ez vê namê bixwînim. Vêca ez ê bixwînim bixwînim eger bişêm. Piçekî destxeta wî ne zelal e. Sê 6995 ev roja ku hatiye çêkirin li ser Tehsîn Tahayê nemir. Vêca em ê ez ê bixwînim ka Seîd Yûsif çi nivîsiye. Fermo. Bi dilekî pir bi hesret, ahîn û keser ez vê mesajê bo wan kesên hunerhez û ahînkêşê barkirina hunermendê hêja Tehsîn Taha re rê kir. Evî hunermendê bi hest û balkêş bi barkirina xwe ji vê dinyayê cihekî mezin vala hişt. Ez ne bawer im ku hunermend karibin wî cihê vala dagirin. Ji ber ku Xweda lê xweş bê Kak Tehsîn Taha riyeka wî taybetî hebû. Ta vê kêlîkê tu kesî kar neaniye. Wesan tu kes ciyê kesî nagirê. Xweda wî bi rehma xwe şa bike. Û emrê dirêj bide piçûkên wî. Ez hêvîdar im ku her sal bîranîna vî hunermendê mezin li her cihê li her cihî çêbibe û pêk were. Digel vê jî ji piçûkên wî re jî alîkariyek hebe. Hûn xweş û serê we sax. Ev bû. Seîd Yûsif nivîsiye. Belê. Destên wî sax be û çi xweş ku di cem te ye, wisa wek arşîv li ba te ye. A dizanî bi xwe ev 40 50 stranên mamosta Seîd Yûsif hêşt li cem min mane. Te zanî? Erê. Bawer bike min stranek yan gotinek jê nediziye. Ewî digel min 300 nîzîkî 350 stran çêkirin li Ewropa. Bale. Ji wan 40 50 stran hêşta mane. Ez ê piştra ji we re jî nîşa we bidim û û û bixwînim. Ev stranên wî beşek ji wan tomar kirine û û yê dî jî nizanim hêşte tomar nekirine. Ev ev stran navê wê Aso. Sala kengê çêkir 22 yê 5950. Anku heyva pênca bû. Heyva hefta vegeriya Lubnanê û Sûriyê. Ez hingê çûm Urdinê, min ev stran tomar kir. Ewî derengtir tomar kir. Ez dikarim bêjim ev stran ya min e ne ya ne ya mamosta Seîd Yûsif e. Bi dengê min jî heye. Jî jê kevintir û herwesa ewî jî tarîx nivîsiye. Yani ew nivîs nivîsa wî ye dîsa nivîsê wî ye ne wisa xwe nivîsiye. Destê xwe nivîsiye. Û Baş ez jê nabizim. Mamoste yani çawa ku van arşîvan daye te nedaye 11 zarokên hêja henin. Çima nedaye zarokên xwe çima daye te? Ewî di mala min de stran dinivîsîn. Di wê salê de 95 sê sê meh ta sê meh û nîv li cem min ma. Vêce wek berê digote min Kak Beşîr min stranên xwe xweşik û ciwan nivîsîn ti va kaxete bidirîne û bavêje. Vêce ewî didirandin û tavêtin. Lê carekê tinê min neavêtin. Ew jî 40 50 stran in. Pir baş. Li cem min mane. Û her wesa ev jî li cem min maye. Ev nasnama wî ye ya trênê. Aha. Ev kimlika ya trênê ye. Te wiya jî veşartiye. Ewî li cem min hiştiye ku ez bavêjim min nehavêt. Neavêtiye. Pir baş e bi rastî. A vêca ev pil 50 stranên wî eger mirov deh strane ji va strane tomar bike dê bibe hunermendekî pir mezin. Belê. Û ser navê xwe tomar bike. Lê mixabin gelek hunermendên me yên Kurd wilo kirine. Stranên mamoste Seîd Yûsif tomar kirine bê ku navê wî binivîsin. Mixabin lê ez bi xwe navê wî dinivîsim û xiyanetê lê nakim. Bi xwe navê ewî navê xwe nivîsiye û tarîx jî nivîsiye. Li ser stranên xwe. Min ez dixwazim wisa bihîzim hunermendên navûdeng wisa stranên wî gotine ku navê wî nenivîsandine yan hunermendên ne ku wisa navûdeng. Na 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 pir bi navûdeng in yanî em bêjin yê em ê dest bi Gulbiharê bikin. Gulbiharê navê Seîd Yûsif got li radyoya Bexdadê strane lê venabim li radyoya Bexdadê belav bû bi dengê Gulbihar ha bi xwe Seîd Yûsif muzîk jê re çêkir li Beyrûtê jê re çêkir û Gulbiharê jî li Bexdadê ji min re behs kir behsa vê stranê kir lê venabim Gulbiharê navê Seîd Yûsif got vêce li Radyo Bexdadê wextê Gulbihar stran digot em bêjin bêjer anku yek programê pêşkêş dikir digot niha hunermenda nizanim mezin Gulbihar dê strana lê venabin bêjê helbesta filankesî awaza filankesî anku navê şair û navê awaz daner anku mulehin dihate gotin li radyoya Bexdadê lê hindek hene navê Seîd Yûsif nenivîsîne bo nimûne Şivan Perwer navê Seîd Yûsif ti cara nenivîsiye. Nehteh stranên Seîd Yûsif gotine. Wek mînak kîjan stran? Ey Newroz gotiye. Deqîqeke ez ê bixwînim ka li çi ciyekî min nivîsîne û her wesa istirana Eman Eman Cîhan. Eman Eman Cîhan Şivan Perwer nivîsiye folklor tiştê wilo. Lê ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim. Di folklora kurdî de me istiranek tune wek Eman Eman Cîhan. Vêje çawa folklor e? Ev şi'r bi rengekî klasîk hatiye nivîsîn. Bi erebî dibêjin şi'r û tel'a. Yên ku erebî nizanê nikarê şi'rên wilo binivîsê. Vêce ev şi'r e tel'a bi xwe ya mamoste Seîd Yûsif e. Di folklora kurdî de me me stranek tune ji helbestên el tel'a. Stranek tune. Tinê yek e. Eman eman Min te negihişt. Min te negihişt mamoste. Yanî tu dibêjî Ku mirov erebî nezane mirov nikare van gotinan binivîsîne. Na ez ê ji te re zelaltir bikim. Ereb wextê stranên xwe çê dikin çend corên şi'rê wan hene. Corek heye dibêjin et-tel'a. Corek heye dibêjin zecel. Corek heye dibêjin şiroqî. Baş e? Vê ca ez ê ji te re bêjim et-tel'a çi ye? Et-tel'a bendê yekê an ku meqte'ê yekê. Eman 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 cîhan sing û memik nûke gihan te dî cîhan gihan çav û birh û lêv û didan didan Ji me re bûne derdê giran, giran. Ev çar qafiye, çar sirwa wek hev in. Di stran erebî de wilo ye. Lê pişt re Kurdî de jî wisa heye. Kurdî de jî mirov dikare wisa bike. Ez ê ji te re behs bikim. Ê, fermo. Seîd Yûsif ji strana Sûrî û Lubnanî û Felestînî û Urdinî fêr bûye. Di folklora kurdî de stranên me folklorî ne, ne klasîkî ne. Ev wek klasîka ereba ye. Pişt re tê guhartin. Dibêje sê sê qafiye tê. Ev Sê qafiyetê. Xweskaw ez bûme bilbil. Min ji te re xwendiba li ser dil. Bilbil dil. Bê çi bê ez bo te me sorgul. Te dî sorgul, serdil û bilbil sê qafiye. Qafiye çara diçê weke cîhan û gihan û diran û giran. Çi dibêjê? Yeqîn min xaîn e zeman. Anku tiştê wilo di folklora kurdî de tune, di folklora erebî de jî tune. Ev bi rengekî klasîk divê mirov yanî şi'rên klasîkî bixwînê wek mamosta Cegerxwîn, Emerê Le'lê yan Melayê Cizîrî ew helbestên wan klasîk in. Mirovê em ê bêjin stranbêjê normal Wek em bêjin wek Miradê Kinê. Miradê Kinê kultura wî sade kurdî bû. Şi'rên ku Miradê Kinê dixwendin folklorî bûn, kurdî bûn sedê sed. Ne klasîk in. Ne klasîk in. Ji ber ku kurdên me li gunda dijîn, kurdiya wan folklorî ye. Ne wek zimanê Melayê Cizîrî, Melayê Cizîrî yan Emerê Le'lê yan Cigerxwîn. Divê mirov yanî bixwînê, şi'rên Etel'e bixwînê, bibê mamosta û pişt re binivîsê. Belê. Ev ce mixabin Şivan Perwer nivîsî tradisyonel yanî folklor. Folklor tune tiştê wilo tune. Ew bi xwe xudanê wê Seîd Yûsif e. Belê. Têgihiştim. Û herwesa em bêjin Wek bi kurtî min behs kir min got kurdiya miradê kinê folklorî bû. Zêdetir stranên malbata kinê û devera Mêrdînê û devera Botan kurdiya me folklorî ye. Helbestên folklorî cuda ne. Ne weke Folklorî wek tu dibêjî gelêrî ne wisa? Du rengê folklorî hene. Yek folklorî folklora gunda û folklora bajara. Folklora bajara çi dibêjinê? Dibêjinê millî. Millî. Millî folklora bajara û folklor folklora gunda. Bi rengekî pir rehet têne nivîsîn stranên folklorî. Lê stranên wek şerên klasîkî Divê mirov yanî bixwîne û li ser bisekine. Em bêjin Melay Cizîrî dixwend. Berê xwendina wan li mizgefta bû. A vêca niha em bêjin zanko heye, unîversîte heye anku camîa hene. Xwînin gelek cûrên helbesta hene. Mesela em bêjin berî belku 60 70 sale cora helbestek belav bû bi navê helbesta serbest. Berî 100 sale serbest tune bû, berî 200 sale serbest tune bû. Anku gelek corên helbest hene. Rast. Rast e. Her bijî Kekê Beşîr, bi rastî jî divê tu biçek bêhna xwe bidê. Lewra em mizgîniyekî bidin ku lawîn hat. Ku em wê jî bibînin. Êvar baş. Lawîn. Êvar baş mamoste. Mamoste û amê minî delalî û hêja û giran buha. Bijît, bijît. Ez jî xêratin ez ez jî xêratin te dikim kekê Lawîn çawî baş î? Ê dora te jî wê bê. Serçava xwişka evî. Çawa tu baş î? Ez ji te xeydî me lê xem nake. Heta em xelas bikin. Ez ji te xeydî me tu direngî hatî. Silav ji bo te û Lê ez ji we nexeyidî me. Lê ez ji we nexeyidî me. Ez jî nexeyidî me. Ez henekan dikim ez. Henekan dikim em ji bo ji bo ji bo Lawîn bi xêr hatî bi rastî. Piştî wilo rewşa me xweştir bibe. Sa bi xêra Xwedê li we be. Gelek spas ji bo we û ji bo keda we. Rastî wela ji demekê dûr û dirêj jî ser vî karê dixebitim bi rastî. Ez pişkî ser we xirîm lêborîna xwe dixwazim ji bo we ji bo temaşevana. Silavê min ji ser hene xwe evî û mamostê me hêja Beşîr Botanî teban ew wek dibê jiyana xwe bavê min qedandiye belkî ji min bi jiya min bêtir. Ji ber zû de hevdû hevdû dinasin weke heval jî weke weke muzîsyen jî weke Kekê Beşîr eva bi rastî jî 40 deqe ye qet nesekinî her li ser nemir axa. Ne ez ez te dibêjim ma çima wextê got min got mamoste Beşîr min hilbijart ez zanim çima wî hilbijart yanî. Belê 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 belê. Lawîn can tu jî bêhna xwe bide Kekê Beşîr tu jî bêhna xwe bide em klîbekî bînin ser ekranê. Tamam okey. Îca dora em ê gotûbêjê xwe berdewam bikin. Ferman. Tamam. Belê. Kekê Beşîr, tu ser vê klîbê dixwazî çi bêjî? Fermo. Ev klîb navê vê perçê hemû dengan. Belê. Û bi erebî kullil elamat. Vêca mamosta Seîd Yûsif pirtûkek nivîsî li ser fêrbûna aleta biziqê. Ev perçe tê de hebû. Vêca min bire stûdyo digel hevalên xwe tomar kirin. Belê. Yani navê tîpa min Hunername. Me ev perçe tomar kir. Mamosta Seîd Yûsif çêkir. Têgihiştim. Pir baş e, pir baş e. Lawîn li vir e gelo? Yan dîsa çû? Aha. Lawîn dîsa pirsgirek heye barim, dizanim. Ez ê helbestekê bixwînim ya mamosta Seîd Yûsif wextê hat Swêdê, li Swêdê çêkir. Fermo. Dengek ji Swêdê. Ey Swêdê, wey Swêdê, hatim mi dil danî vêdê. Şînahiye, tevkaniye, avahiye û ronahiye. Dar û berin mêrg û çiya, ey Swêdê, ey wey Swêdê, hatim mi dil danî vêdê. Ev stran li ser Swêdê çêkir. Mamosta Hez kir ji ji Swêdê hez kir. Ser Swêdê. Ji Swêdê hez kir. Belê. Lawîn te dîsa bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be gelek spas. Lawîn te bêhna xwe de bawerim. Ez dizanim ku tu ne li mal bûyî. Tu jî beşdar bûyî ji bo îro ku bîranîn hat kirin ji bo nemir. Erê wele min bîranîn çêkir li vir Libnanê. Dereng hatî. Lama ez ji te naxeydim. Ez weke bavê xwe de min heneka dikim û nikta jî dibêjim ji bo ku min rewş bi kêf û xweşî derbas bê, bi henek derbas bê. Bijî, ez jî her wisa. Navîn can, em dixwazin bi rastî jî nemir Seîd Yûsif ji te bihîzin. Tu çiqas dikarî, çi dikarî ser cenabê wî bêjî, gotinan bêjî ferman. A axaftin yanî, okey. Dîsa silavê min ji te re hene xwişka Evîn û ji mamoste Beşîr re û çi kesê komentar pêşiya me xuya nakin. Temaşevanê ku me guhdar dikin, silav ji bo wan a. Taban ji bo ez war bidim xuyakirin bûneya salvegera wî sibe ye lê me sebtê nikarîbû bixabin em çêkin. Ji ber va ana program me îro çêkiriye û bîranîna a Libnanê jî îro me çêkir û a Qamişlo jî îro li dar xist. Sebtê piçkî zehmet bû. Astengî hebûn vê yekê. Ev xwe bûneyê her kes zanê 26 Sibatê. Rast e. Xwedê mamoste Seîd Yûsif yanî ziman wellahî Ziman lal e gava merov behsa wî bikin yanî berî ana em li bîranînê bûn behsa wî dikirin û lo dîmenê wî datanîn piçkî bi behsa wî kirin bawer bik ji Xwedê destê me destê me wilo wilo dircifî yanî go go ka piçkî wilo gotinekê bêje ê min got ku wala nizam ez çi bêjim Ez behsa hunera wî bikim çar roja xelas nabe. Ez behsa kesayeta wî bikim rişevekê jî xelas nabe. Hema wilo bi kurtasî me piçkî wilo di sê xeber gotin me spasiya xelkê kir ev bû yani. Di cî de rast hêrz hatin min û ez hêstirê me hatin. Bi rastî. Ku bila bila ew behsa wî bikin. Ez bêm bê bavê min wilo bû, bavê min wilo bû, bavê min ne min tê tê naskirin. Tenê tu navî wî bêjî ew tê naskirin. Yani ne hewceyî ne hewceyî min e ku ez pesnî wî bidim yani. Ev. Mamoste Seîd Yûsif yanî hem çixwe bavê me ye yanî hem yanî li malê weke kurê me tê hesêb yanî çawa bêjim yanî yanî em nehsin ku bav hingî em jê me jê hez dikir hingî me yanî li wilo wek hevala bû me re yanî me ew ew wilo me hest nedihat men û bavê me ye hew wek hevala bû dêmen yanî weke zarokekî li malê ken û nikte û mamoste Beşîr zane yanî bi hev re mane baş. Daymen yanî her car her car rokê jî min yanî min nedîtiye ku bavê min wilo aciz bûye. Ya ji me aciz bûye ya ji tişkê aciz bûye. Ka aciz bûba jî dîsa dikeniya. Yanî taybetmendiya wî jî ev bû yanî. Ya acizbûna xwe dilê xwe dihişt dernedixist zû. Lê tişta tişta dibît baş bû teban tiştî wî hemû baş in lê ev gelkî giring bû yanî. Daimen rastgo bû yanî her her carê rastgo bû. Çep û rast ba wî tune bû. Yanî ji te aciz bû baba rasten ji ser digot. Şaştîk dinka bidîta rasten digot civatkê diba cîkî rûniştî ba tiştê tiştê dilê wî di ser zimanî wî bû. Ez ji ber vê yekê jî xelkê jê qebûl dikir û xelkê zanîbûn û rastî dibêjê û yanî carna jê rexne ser ji gelek kar kirine jî û wî jê qebûl dikin ji ber zanê bê bê zanin bê mamoste Seîd çi dibêje yanî. Ew berpirsiyarê xeberê got gotin yanî. Yan jî gotinê got digotin. Yanî gotina got got berpirsiyarê vê gotinê bû. Belê belê. A mesela ev e yanî ca ez me têkiliya min û mamoste ez gelkî zêde behsa hunera wî nakim ji ber ew navî wî pesnî wî didê û her kes zanê jî mamoste Beşîr ji min bêtir jî zanê meselê hunerê me hunerê yanî ez ne ez ne bawerim yekî wek mamoste Seîd Yûsif ne ji niha û ne 1000 salê di jî çêbe. Wek ku helbestvan, wek ku awazdaner, wek ku muzîkjenkî herî xurt, wek di alî di warê nota de, di warê muzîkê de, di warê belkî yanî te carna jê wî digot teban ne kêmanî ye, digot Xwedê ew dengê wilo zêrîn nedaye min lê ez pir zanim bêjim. Yanî bi erebî ez xweşik zanim bêjim. Pir xweş, gotinekî pir xweş bi rastî. Wî bi xwe digot yanî, wî bi xwe digot. Digot ne ew dengê zêrîn e lê ez zanim stranê bêjim. Lawîn can, min cihekî gotarekî de xwend ku Cîgerxwîn bi xwe jî gotiye nizanim rast ne rast lê Googleê de wisa hat xuyakirin ku Cîgerxwîn ji cenabê Nemir re gotiye gotiye ku tu stranbêj nebûye wê tu bibûya helbestvanekî pir pir bi deng. Ev rast rast. Rast e bav Cegurxwîn bi xwe ji bavê mir ji bavê mir gotiye ev. Erê. Gote ne strabana te tembûrê nexistana tê tê helbestvanekî nimre yek ban. Belê belê. A hingî helbestî wî xurt in yanî. A Gelek gelek xurt in rast. Îca mamoste Seîd Yûsif yanî ez wîna fetra fetra vê demê berî go koça dawî bike em gilkî nêzîkî hev yanî stranek çêkiribana helbestek çêkirana rast em got wer awaz bike. Eger te karî bû awaz bike te nikarî bike ez ê awaz bikim. Cî de min telefon tanî min jî min lê dixist min tomar dikirê. Min got ji bo ez ji bîr nekim. Ev xwe tabî ez bîr nakim yanî di mijiyê min dimînin. Bes tu bike neke carna insan yanî sir efû bike yanî mero carna cê ne pêxember e yanî. Mero tiştna ji bîr dike mero îca me em telefonê qeyd dikir. Ji bo ku heme ew awazê nih, ew helbestê nih heme bimînin. Heta ana te mesela telefonek min ê din heye heme di vir de ne. Heme di vir de amade ne. Yani ewa siretê wî jî ser heme di vir de ne yani. Tiştê ku nih çêkirî heme di vir de ne. Îca her her carê jî yanî kêfa min gelekî dihat te dît vê talê piçikî wilo rewşa destê wî piçikî xerab bûbû. Îca digot em digot digot îro te tembûrê nexistî lêxe. Me lê dixist xirab. Erê yanî ez nava Lawî can hîn 11 xûçik û biran in tu çendemîn Ez ê ji ser bêjim. Ez ê berî taliyê me ez nimre deh im. Tu nimre deh. Ez ne ez ê ji ser wana du hev de bêjim. Zoro, Awaz, Sozdil, Sorgul, Şepal, Şahî, Xunav, Gulav, Nêrgiz, Lawîn, a herî talî Nû Eser. Nû Eser ew meqamkî musîqî ye mamoste Şêrza. Pir baş. Pir baş. Wekî din wekî din gotinê me hemû yanî navê me hemû kurdî ne. Em sê xort in heşt keçik e. Erê. Navê lawê min jî Lawîn e. Lawra wisa Wisa jî ji te re dibêjim Lawîn can. Ji ber ku navê lawê min jî Lawîn e. Nexeme, nexeme, nexeme. Zanê dema ku dema ku bavê min nav li min kir, bi rastî yanî bê bê yanî bê quretî û bê pesindan, navê Lawîn tune bûn. Ana dê wî milkê 1000 heb jî hene. Kêm bûn yanî gihaba na jî belkî belkî kes pir kêm hene. Şad bibe. A û ji hezkirina mamoste jî û ji hezkirina me jî xelkê navê zarokê xwe li me yanî li ser navê me li wan dikir. Kes ji te dipirse dibêje ka lawîn wateya wê çi ye? Wateya wê a dipirsin çawa wateya wê bavê min ji min gotiye la lawîn dibê filan keso law e yanî yanî gênc e yanî xortê nûhatî. Bêjî bêjî. Eywa. Û û çiyayekî li Kurdistana Rojhilatê. A belê. Heye. Belê. Lawîn can. Kerem ke. Em kekê Beşîr wisa bêhna xwe bila bide. Bi rastî jî gelek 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 Ez spasiya wî dikim û çê têm distê wî çavî maç dikim. Em ê hê bidin axaftin lê divê em stranekî ji bavê te ji te guhdar bikin û Ez dixwazim xwestinekî bînerekî bêjim. Eger ku ku amade be, ku amade nebe tu li gor dilê xwe bike. Bînerekî me gernas heye birê min gelek hêja ye ku ji te ji strana hêviyê xwestiye. Hêvî. Ah, okey em ê bêjin ser çava. Slavê me gêr hene em ê hêvî hêvî bêjin. Okey bes. Deng baş tê. Carê bavê min gotin pişkî tiliyê xwe nerm bikin. Ama deqakê. Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî Bir ji sêva hez dikim tu xweşî mîna sêwî Bir ji sêva hez dikim tu xweşî mîna sêwî Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî. Çavê min bejna te ye wek gula nav bexçe ye. Çavê min bejna te ye wek gula nav bexçe ye. Dilkî min tenê heye te re dikim binêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî. Çavê min tim te digerî wek te nabim serî Çavê min tim te digerî wek te nabim serî Ne tu dikenî û ne digirî ma tu bêdev û hêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî û hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî û hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî bir ji sêva hez dikim tu xwe jî mîna sêvî bir ji sêva hez dikim tu xwe jî mîna sêvî hêvî ev sê sal mam el hêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal mam el hêvî. Çêbû. Dest xweş. Dilê we be, dilê we dilê we be. Lawîn can Xweş bû, xweş bû. Bi rastî deng xweş, bi rastî ez gelek kêfxweş im ku wisa tu em bêjin ne ku ez wisa bi awayekî nêrînî dibêjim dengê nemir Hebekî tişbê, hebekî dengê min tişbê. Kes nikare bike wî lê bi rastî tu berdewam dikê tu berdewam dikê ez gelek gelek şanaz im ji te bi rastî. Sax be. Sax be. Em jî bi hêvî ne, bi hêvî ne wê riyê berdewam bikin. Carê hinek dibe dibe na tê teqlîda bavê xwe dike. Teqlîd tu carî nabe wekê orjînal mamoste Beşîr zanî. Çi qat te teqlîdê bike nabe wek orjînal 1000 salî tu teqlîda wî bike. Divê ku taybetmendiya te hebe. Nî kêfa bavê min dihat, ev gotina devî wî bû, digo, digo kêfa min tê ti stranê min bi rihê xwe dibêje. Ti teqlîda min nake, ne di esfê de jî û ne di deng de. Bes ji ba Xwedê ev piçikî dengê min dişibihê. Ew. Ne eno ez dengê xwe dikim wekî wî, na, dengê min dişibihê hebek dişibihê. Ew ne tiştekî ne tiştekî xirab e, ne tiştekî tu berdewam dikî ew tiştekî pir pir giring e bi rastî. Tu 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 riya wê de diçî. Ez serfiraz im. Ez serfiraz im û serbilind im bavê xwe û her gav û her wextê wela. Her bijî lawîn can. Îcar Ber ez van stranan van stranan hez dikim. Fermo? Em va strana hez dikin xweşka evîn. Nîgava din min stran gotin bê bê amadekirin. Alem man ecêb mayî got got te netewî got te evînî got te niza çi got te kir dîlan te te em giriyandin jî te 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 dilê me kêfxweş jî kir. Min got Xwedê keko wela me amade jî nekiriye. Yanî ez hezkirina me ji va strana em ji dil û can dibêjin hingê em ji wan hez dikin. Em ser van strana xwedî bûne. Belê. Pir pir xweş e. Pir xweş e. Lawîn can. Kekî Beşîr, wisa bêdeng mayî Belê. Ya. Tikî deng Kekî Beşîr. Belê. Tu çi dibêjî? Ez dixwazim tiştekî nîşawe bidim. Belê. Ev CD Min bo mamosta Seîd Yûsif di mala xwe de tomar kir. Rast. Sala 1950 bû lê wê 1994 bûn. Belê. Belê. Yek saet û du xuleka ye anku du deqîqa, yek saet û du deqîqa. Bê rawestan ji destpêkê ta dawiyê Mamoste Seîd Yûsif jenî û piştre sekinî wextê kasêt xilas. Ser hawa ser hev. Li ser hev. Bê bê bêhên vedan. Çi xweş. Û ez dixwazim bêjim ku ewî sêlikek sêlikên ku ewî li Beyrûtê çêkirin pir pir zelal bûn û ewî bi xwe got min sêlika ku te te ji min re çêkir li mala xwe ji yên Beyrûtê zelaltir in. Ev zelaltir bû. Rast. Paqij e gelkî paqij e. Me belav kiriye jî. Paqij e. Dengê xişxişê jê nayê. Û li Beyrûtê şirketên mezin jê re tomar dikirin. Rast e. Te wî stranê ji me re şand, te wî vîdeoyê ji me re şand. A ev ne stran ew e, tenê muzîk e. A tenê Serhewa. Serhewayên Kurdî. Erebî Bi dibêjin Erebî teqasîm dibêjin serhewa. teqsîm. A. Serhewa. Tenê muzîk e. Fehm kir. Yanî çawa berî stranê min tembûrê lêxist ew wilo ye hes. Ew bikire hemû wilo ye. Heme Ev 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 hewaz li li YouTubeê heye. A me qisiyê. Saetek dikişîne, saetek, yek saetek. Yek demjimêr dikişîne. Mamoste Beşîr ji min jî rê kiriye, ew jî li stûdiyê cem me heye, ji min rê kir. Mamoste Beşîr ji min re jî rê kir. Lê mixabin em nikarin wisa weşana zindî de yek saet Belê belê ekîd. Biweşînin. Lê te tomar kiriye ne wisa kekê Beşîr em Belê belê. Er baş e. O ew çax em YouTubeê te bînin ser ekranê ku bînerên me bikarin bibin endamên endamê YouTubeê te ku wî bi rastî jî divê tê guhdarkirin. Min guhdar kir ez gelek kêfxweş bûm û bi rastî jî gelek gelek hunerekî pir bi hestiyarî heye. Ez dixwazim bînerên min jî bibînin. Hem bila bibin endamê YouTubeê te hem jî bila wî vîdeoyê bibînin. Bi rastî. Hûn dikarin tenê deqîqekê du deqîqa guhdariyê bikin. Ne şert saet, saetek dirêj e, deqîqeyek du deqîqe bes e. Hevkarê xwe bipirsim, hevkarê min ku okey, hevkarê min dibêjin em nikarin ji ber ku amade nekirine. Yek saet erê divê pêşî de bê amadekirin. Belê belê. Lê Kekê Beşîr, YouTube YouTubeê te bi navê te çawa dê nivîsandin ez Navê min bi îngilîzî tê nivîsandin Beşîr Botan. Ez ji hevkarê xwe re bêjim bila bila YouTubeê te bibînin ku Ê min jî wisa ye kurdî. Ê min jî wilo kurdî tê nivîsandin. Navê min ser YouTubeê bû. Aha. Ez jî tiştê xwe tiştê mamoste dadixim, tiştê ku kelkê nedîtiye ez berhemê xwe ê wî dadixim. Belê belê ez ez xwe jî bûme abone ez dişopînim. Her bijî. Ho çi çi tiştên xweş derdikevin bi rastî. Ew vîdyoya min ji te re rê kir, vîdyoya min ji te re rê kir, vîdyo. Erê, me vîdyo ji min re rê kir lê ez nikarim weşana Na, okey, okey. Bes min got ez xwest ez behsa wê bikim ji bo ez karim parçakê dua dûra bêjim yani heger derfet çêbû. Ew stran, ew stran me ji bo mamoste Seîd Yûsif 2018 me ji bo me ji bo wî kir diyarî ew pêşniyara min bû yanî. Gotinê wê ê Zinar Mûsa ne, awaza wê jî a min e. Min jêr kiriye wek sirûdê yanî neşîd. Em pesnî wî didin. Me jêr kir diyarî wê çaxê sax bû li Almanya bû roja rojbûna wî bû. Me ji êca me goba me sira şer siranik çêkirî pir kêfa wî hat. Ay lawê xwazî te ji min re pêşî de bişandiya ku me wisa niha Nexeme guxtê bû dora me ez karim du parça jê bêjim nexeme. Fermo. A niha? Erê. Okey. Yalla. Taman awaz ê min û gotinê yê Zinar Musa ke yanî kêfa mamoste gelek pir pê hat. Ev cem me gelekî kêfxweş bû pê pê mamoste. Ev cem me serfirazî ye bi rastî yanî me karî bû piçikî wilo wek spasîkê biçûçik em jê dibêjin spas. Her bijî lawê can, her bijî. Şêrîn li ser deva stêr û roniya şeva Mîr û mamostê tembûrê gula hunermenda teva Mîr û mamostê tembûrê gula hunermenda teva. Mamostayê jîr û mezin huner bi te tê naskirin li her gund û her bajarî te weşan eşq û hezkirin li her gund û her bajarî te weşan eşq û hezkirin. Mamostayê jîr û mezin her bi te tê naskirin li her gund û her bajarî te weşan eşq û hezkirin. Saz te çendî şirîn e, buhara dil pişkivîne, rageş dibin gul û nesrîn, got û tiliya dilivîne. Rageş dibin gul û nesrîn, got û tiliya dilivîne. Mamostayê hezkirinê, te kir doza mafê jinê, te pan kir mencê û sosinê, berê qîza da xwendinê. Mamostayê hezkirinê, te kir doza mafê jinê, te pan kir mencê û sosinê, berê qîza da xwendinê. Te pan kir mencê û sosinê, berê qîza da xwendinê. Du parçe sê parçe me jê gotin. Her bijî Lawîn. Lawîn ha na ez viya jî bêjim Kekê Beşîr eva me ser hevkarên min anîn ser ekranê kanalê YouTubeê ku bibin abone û em Lawîn jî bibînin wî jî bînin ser ekranê. Car Lawîn bi rastî ez tiştekî xwe bêjim Ez gelek tişt dixwazim ji hevkarên xwe lê divê ez bikim. Tu gelek dişibî bavê xwe. Bavê bavê te gava ku ciwan bû. Me carekê ser ser wî axaft te got bavê min ji min xurttir bû, çelengtir bû lê tu gelek dişibî bavê xwe bi rastî. Rast. Wilo dibêjin rast. Yani min xwişk û birayê te din nedîtiye, min kekê zoro dîtiye tenê wisa di wêneyê de lê tu gelek dişibî bavê xwe. Birayê min ê navê Şahî heye, ez ji min bêtir dişibê bavê. Ez min wî nedîtiye mixabin. Lewra min nedîtiye. Hema sire lê ciwantir. Rastî ez ez gelek şanaz. Gelek wilo dibêjin cê şanaziyê ye bi rastî. Aha binêr binêr. Aha. Ana cê bîranînê bûm jî dîsa nefsa gotina te gotin. Nefsa? E go gava tu diaxivê jî piçkî wilo nêzîkî wî. Ê min got vê serfiraziyê ye ma xweşka evîn mero naşibê cîrana mero dişibê bavê xwe ya ca xwe yan merivê xwe. Rast e lewra ez ez jî şanaz im bi rastî. Ez kêfxweş im gelkî kêfxweş im. Xwedê alem dibê dengê te çibê ê dengê wî xwedê dibê tu tişbihê xwedê dibê meselen rihê te nêzîkî rihê wî gelkî kêfa min tê yanî cê serfiraziyê bi rastî. Bi rastî jî çi xweş. Erê wala. Çekî tu bêhna xwe bide ez dîsa biçim ser Kekê Beşîr. Kekê Beşîr tu westiyayî? Te xêr e? Na na na. Ez ê tiştekî din nîşa we bidim. Di gotineke bêjim mamoste Beşîr ji dil û can, ji dil û can ha, ne got ana pêşiya min e, ji dil û can. Di derbarê mamoste Seîd Yûsif di derbarê tiştê ku nexuyayî bidê xuyakirin ji rastiya pê ve ew ew bi taybet derbarê mamoste Seîd Yûsif de ew nawestê. Ji ber ji rastiyê û heqiyê pê ve nabe. Dizanim. Ez min got xwest ez bêjim kerem bike. Dizanim. Gelek gelek bi rastî jî gelek gelek arşîv arşîva wî heye. Aha fermo kekê Beşîr. Fermo. Ev min pirtûkek nivîsiye li ser hunera mamosta Seîd Yûsif. Belê. Bi nota. Ev jî stranek ji stranên wî. Ew strana ne Ferhad û Şêrînê. A vêca mixabin ta vêga derfet çênebû ku bidime çapê. Lê ez hêvîdar im ku çap bikim. İnşallah bizna Xwedê. Hêvîdar im kekê hêja. Ez zanim ku ev jî heye te vîdeoyekî jî ji me re şand kekê Beşîr ku tu û xanimekî Swêdê we bi hev re stranekî nemir we bi hev re gotiye. Te wî vîdeoyê jî ji me re şand. Ev e ev e. Ev e? Navê stranê ev e ev e ev e. Ev e ev e. Dibê ev e ev e ev e ya zivê divê min ev e. Navê wê ye. Erê erê hat bîra. Bi Kurdî û Îngilîzî me xwendiye. Bi Kurdî û Îngilîzî. Belê. Car ku ew vîdeo amade be em binêrin ca li ser wî vîdeoya em biaxivin. Baş e ku hevkarê min bikarin. Eve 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 îro min divê eve ji bîro min naçê ne bi roj û ne bi şev e. You are, you are, you are. You're the one that I long for. My mind gives me no rest. Night and day I want you more. Sed qîzî bidin min bi wan qayil nabim Ber dilem şêrîn e ez wê nadim te ve Sed qîzî bidin min bi wan qayil nabim Ber dilem şêrîn e ez wê nadim te ve But despite my longing, he has never asked for me. Nothing changed on his side while I keep on falling. Ev e ev e ev e îro min divê ev e Ji bîro min naçê ne bi roj û ne bi şev e. Dixwazim giran bim hepî xwe ragirim û dûrî min harê dil pey wê dikeve. Dixwazim giran bim hepî xwe ragirim û dûrî min harê dil pey wê dikeve. I have opened up my heart, dived right in and had no doubt. He has walked into my life, might this time be a new start? Ev e ev e ev e îro min divê ev e Ji bîro min naçê ne bi roj û ne. ev şev e. Wey spas, spas, spas kekê Beşîr. Bi rastî ez jî spas dikim. Kekê Beşîr dengê te jî pir xweş e ha. Bi rastî ez bi xwe ne stranbêj im. Lê belê ez semavan im û muzîkvan im. Semavan anku govendvan. Ji govende hez dikim. Belê, belê. Lê Na dengê te jî dengê te jî bi rastî bi rastî em nikarin wek mamoste Seîd Yûsif bêjin. Tabii. Lê hema ji neynê çêtir e, me got çawa bê em ê navê mamoste Seîd Yûsif binivîsin ku helbesta wî, awaza wî û em ê bi kurdî û bi îngilîzî jî bêjin. Vêca ev ji me hat ne bêhtir. Saet xweş di sira sax be. Her bijî destên te xweş bi rastî jî tu te ked daye tu ked didê hinde ku ez dibînim tu bi rih û can ku hinde te ji nemir hez kiriye û hez dikî û ez dizanim ku wek te jî gotî arşîv gelek ba te henin di cem te henin. Baş e tu armanc çi ye di wan arşîvan de tu dixwazî yan jî tu çi dixwazî bikî di wan arşîvan? Bawer bike bawer bike ne tenê mamoste Seîd Yûsif bi xwe mamoste Seîd Yûsif pisyara me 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 dikir tim û tim yanî me nedizanî piştre me zanî mamoste Seîd Yûsif kî ye lê çi bêjme wa ez bi xwe digel gelek hunermendên din mezin bûme û li ser jiyana wan gelek tişta dizanim. Bi kurtî ez ê navê wan bêjim yên ku ez bi wan re mezin bûme. Mihemed Arif Cizîrî, Hesen Cizîrî, Remezan Cizîrî, Hesen Reşîd. Yê ku min dîtin û bi wan re jî axiftiye Mamosta Elî Merdan, berpirsekî Radyoya Bexdadê bû. Qadir Dîlan. Wow. Qadir Merdan û gelekên din Mihemed Şêxo hat mala me. Il cem me bû. Belê. Îzzeddîn Temmo jî. Mihemed Teyib Tahir jî. Ez pir pir baş wan nas dikim. Yek bi yek. Min gelek berhemên wan jî parastin û belav kirin jî. Belê. Belê. Çiqas tu bi rastî jî tu gelek bi şansî. Ew ew navên ku te gotî ji bo min tenê dîrok e. Min wek te nedîtiye wan. Min Silav nede wan lê ji bo min pir pir navên giring in û ez guhdarî wan dikim û ew nirxên me in. Hemû yek û yek nirxên me Kurdan in bi rastî. Mixabin heqê wan tê xwe em bêjin gelek stran hene Mihemed Arif Cizîrî bi xwe çêkirin. Din dinivîsin folklor. Belê. Û ewî bi xwe çêkirin bo nimûne. Belê, belê. Mamosta Seîd Yûsif jî welê ye. Gelek stran çêkirin dinivîsin folklor yan navê hindeka dinivîsin. Navê wî nanivîsin. Mixabin. Ev jî girêdaye ku em bindest in ne wisa? A em bindest in me kiyanek tune kar û xebat li ser hunera kurdî pir nehatiye kirin. Kêm hatiye kirin. Belê lê divê wextê ku yek tişkî bike jî divê destê xwe deynê ewlo ser wijdanê xwe û bişte. Ne wilo. Yanî mamoste Beşîr ez naxwazim wî qut bikim ji mamoste re mamostê me ye. Wexta ku rastî rastiyekê dibêjî xwe hogirî wî dikin çima? Ji bo çi yanî? Rastiyekê dibêjî fermo kerem bik di bernamekê de rû bi rû ya bes yanî bibûre ez vê yanî teban ev ne wek dibê ev ne mijara me lê ew girêdayî bi hev e zanî jêhatî ne bes yan yan xebera jî bidin yan wê bê mamoste Beşîr ne rast dibêjî ne rast dibêjî mamoste Beşîr ne bo Ne ji bo ku nêzîkî min e, ne ji bo ku ava dostê bavê min bû, rastiyê dibêjê bes. Rastiyekê dibêjê em ê bêjin heger ser mamoste Seîd Yûsif e, her ser mamostê dîn bê bes yanî çima xwe hogirî wî dikin wek ana anî ziman yanî. Erê em bindest in, bes xeber bes divê yek wijdanî wî jî hebe. Îro ro ez strana Evîn bêjim. Mesela min stranek te got, te ji min nivîsî. Ez ê çawa navê te daneynim yan? Çawa ez ê daneynim te ev qa te'eb te pêr mandî bûye, tu pêr te'ebî ma çê dibê? Erê wisa bûye. Yanî çawa min got bindest? Em bindest in, tiştek wisa fermî tune. Yanî fermî ku mirov bike Xebera te yê bêje kesê xerab jî û ev hebe. strana min bû te çima dizî, te çima gotî ew mafê me tune. Lê wek te gotî li ser vijdanê ye. Erê eywa. Yanî kes kesin hene xelkê qana dikin xelkê. Stranekî got divê mirov bêje ev stran ji ku hatiye, kî nivîsandiye, lêkolîn bike filan û bêvan. Ne ez jî vê dibêjim. Xweşka bîn kesin hene di xelkê dixin baweriyê de ino ev stran ne ne a filan hunermendî. Û ew bersev jî wilo dimîne. Nadin dû. Vên kir mesela te diyar vegeriya xas divê insan divê rastiya xwe bêjê. Ma çima mamoste Beşîr rast goye xwe hogirî wî dikin. Ji bo çi yani? Îro ez rast im yani. Yani bala kî bixeyîdê bala bixeyîdê. Yani bavê min mesela bavê min belkî bi sada ez te karim bêjim bi sada stranî wê hatine xwarin. Wê geh bê folklor e, wê geh bê Ehmed Şêxo ye, wê geh bê taban rêz ji hema re û rehma Xwedê li miriya bê û silav û rêz ji bo ê saxa. Te fêm kir ji min? Bo çi yani xelas strana filan hunermendî ye. Navî wî binivîsin yani çima hûn heqî wî dixwin. Îca mamoste Beşîr wextê ku van rastiya dibêjê wê yeke di vir derkeve filan tişt wilo ye filan tişt wilo ye ne rast e. Kak Lawîn, bawer bike, bawer bike. Mihemed Şêxo bi xwe got min. Kê dinya hejand ya Seîd Yûsif e, şi'r û awaz Seîd Yûsif çêkirin lê min nekarî wek wî bêjim, min awaza wê guhartiye. Anku xwendina Seîd Yûsif û xwendina Mihemed Şêxo yek nebû. Mihemed Şêxo guhart li ser dengê xwe ji ber ku dengê wan ne yek e. Piçkê awaz guhartî rast. Belê. Ez dixwazim berdewam bikim gotinên xwe bêjin lê bînerên me henin ku bi erebî dinivîsînin tika dikin bi erebî nenivîsînin. Em bi erebî nizanin tenê kurdî şîroveyên kurdî bikin baştir e. Ez di bernameya xwe de erebî naxwazim, tirkî naxwazim, tenê bi kurdî dixwazim. Lewra em ez nikarim bersî bidim. Ne xweşa evîn li wa jî nekir hinek jê kurdî jî nizanin zan. Mixabin. Belê. Yani em negihane wê astê ku em her tiştî kurdî bêjin. Ev ji taliyê de. Belê. Bila kurdî binivîsînin ez wisa Ana li bîranînê bûm gotinê du kesan taban ez nav nakim rêz ji ware. Taban ne Gotinê du kesan hemû erebî bû. Yani de axaftin ke derbarê bavên bêjim min got heyra wela hemû erebî got ez tenê bi xweşik kurdî gotî. Na na nexweş e nexweş e. Divê em nemir tenê bi kurdî bi bîr bînin. Belê rast. Ne ku erebî û zimanên din ku li ser me wisa êrîşan dikin. Belê. Em bêr ser mijara ragihandinê Kekê Beşîr te ji min re got gelek giring e ev ragihandin yanî ragihandin nebe Ew mesele ragihandinê an ku medya bê ragihandin bê medya navê hunermenda belav nabê. Belê. Ez ê yek û yek navê wan ji we re bêjim. Navê Seîd Yûsif li Radyoya Bexdadê an ku ragihandina Kurdî li Bexdayê belav bû. Ji wir belav bû bû her çar perçên Kurdistanê. Ew jî sala 67 68 bû. Bê ragihandin bi rastî kesî nedizanî Seîd Yûsif kî ye. Tenê li Sûriya û li Lubnanê di şevên Kurdî de em bêjin derdiket li Lubnanê hindeka zanî Seîd Yûsif kî ye. Lê di Radyoya Bexdayê de ji Radyoya Bexdayê dengê mamosta Seîd Yûsif li vê dinyayê belav bû. Ev yek. Piştî wî kî hat? Mehmûd Ezîz Şakir. Sala 69a. Mehmûd Ezîz Şakir 19 salî bû. Bû hunermendekî pir mezin. Bi xêra çi? Bi xêra radyoya Bexdayê bû. Belê. Û dengê wî jî ji me re nû bû. Hingê ew 19 salî bû. Piştî Mehmûd Ezîz Şakir, Mihemed Teyib Tahir hat. Mihemed Teyib Tahir sala 72 li Bexdayê dengê xwe tomar kir. Lê kengê dengê wî Radyo Bexdayê tomar bû, berî hingê belav bû ez nizanim. Lê sala 72yê dengê wî belav bû ji Radyo Bexdayê. Di Mamoste Besîr, kerema xwe re. Mihemed Teyib Tahir xweşka evîn Xwedê strana bûkê delalê raba xwe kar ke. Ji bo tu nav bikê. A herî navdar. Ava ku ku xelk dibêjin folklor e. Na a mamoste Mihemed Teyib Tahir Xwedê jê razî be rehma Xwedê lê be. Ez vê bêjim. Caran sed caran. Piştî Mihemed Teyib Tahir Mihemed Şêxo hat cem me sala 73 û navê wî belav bû di ragihandina Kurdî de li Şoreşê Radyowa Dengê Kurdistanê û li Radyowa Bexdayê, ragihandina Kurdî li Bexdayê. Sala 73 bû. Belê. Û piştî ku Mihemed Şêxo hat, her di wê salê de neh deh stranbêj û hunermendên Kurd ji Sûriyê çûne Bexdayê. Belê. Ku dengê xwe tomar bikin û bibin hunermend. Yekek ji wan serneket. Aha. Tomar nekirin. Lê yên ku serketin di Radyoya Bexdayê de Seîd Yûsif, Mehmûd Ezîz Şakir, Mihemed Teyib Tahir û Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo herî dawî bû ku hat qebûlkirin û bû hunermendekî mezin û piştî ku Mihemed Şêxo mir ta îro hunermendek nehat, negiha kûpê serê çiyê. Ew tev deverî ne. Anku hunermendên devera xwe ne, yên deverekê ne yan yên bajarekê ne, bajarekî ne tiştê wilo. Lê dengê Seîd Yûsif, dengê Mehmûd Ezîz Şakir, dengê Mihemed Teyib Tahir, dengê Mihemed Şêxo ji radyoya Bexdayê belav bûn. Anku bê ragihandin zehmet e mirov yan hunermend cihê xwe bigire. Rast e. Rast e. Ew pir rast e. Her bijî, her bijî kekê Beşir. Lawîn can. Kerem bik. Em ji te oy felek bihîzin. Ew yala okey. O yala okey. Na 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 çi serê te dikê bêje. Na na bi rastî jî ku ku tu nekarî. Ez pê piçkî te esîr dibim nam nake ez ê bêjim. Oy felek ji bo çi ez hiştim ji havala. Emrê çarde. beyaz xuya dike mîna kala. Oy felek ji boy çet ez hiştim cihana. Emrê min çarde yaz xuya dike mîna kala. Carek bi tenê mirada min oy felekê te cînanî. Her işkun û ji derda ev dilê min her dinale Oy felek Oy felek Oy felek. Oy felek ji bo çi mirada me te cînanî. Maldarî ji ba min çû feqîriyê li ba min danî. Oy felek ji bo çi mirada me te cînanî. Maldarî ji ba min çû feqîriyê li ba min danî. Va hevala ji bîr kirin teva pişta xwe didame. Erê va xwediya bi carekê ez firotim bi erzanî oy felek oy felek oy felek oy felek oy felek. Deng li dinê. Ê bi rastî ew ting ga dawî jî pir xweş bû ha ting. Dest xweş Lawîn can. Bi rastî ez gelek gelek hestiyar bûm. Hem bi dengê te hem bi lêxistinê te hem bi bibîranîna nemir. Belê em hatin dawiya bernameyê îcar ez ê. Gotinên wan ê dawî bihîzim, dixwazim bihîzim. Kekê Beşîr em bi te dest pê bikin. Gotinên te nê dawî çi ye? Tu çi dixwazî ji dilê te çi tê? Tu tu azadî bifer. Bala amê min bêje bas. Spasiya we dikim li ser vê programê. Her hebin û her serketî bin. Û kengê hûn bixwazin ez bi xwe amade me ku destê alîkariyê ji we re dirêj bikim û şeva we jî xweş be. Xwedê te ji me bihêle, emrê te dirêj bike. Kekê Beşîr ez gelek gelek kêfxweş bûm bi rastî jî wek min gotî ez jî tu jî nexweş in nesax in ez gelek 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 dixwazim ku tenduristiya te baş bibe ku Emir dirêj bin. Tu gelek hêjayî bi rastî. Saxî selametî her nexweş bûn her çend em nexweş bûn me got em amade ne dîsa jî. Min jî korona koronayê borand. Bawer em ê hemû kesan em ê koronayê derbas bikin. Ev jî rastiyekî jiyanê ye. Belê. Gelek gelek spas dîsa kekê Beşîr. Lawîn can. Spas xweş. Spas. Kerem ke. Lawîn can gotinên te ne dawî eger tu bixwazî dikarî stran bi stranê bêjî yan bi gotinan bêjî fermo. Em bi gotinê bêjin û strankê jî bêjin. Her bijî. Çê dibe? Çê dibe gelek gelek baş çê dibe. Ez dîsa ez spasiya mamoste Beşîr dikim servan agahiya servan rastiya ez sax û selametiyê jê re dixwazim. Hevalkî bavê min e, amekî ezîz e, mamostakî şareza ye, silavê min jê re hene. Û ez saxî û selametiyê jê re dixwazim û saxî û selametiyê ji te re jî dixwazim Evîn can. Derbasî bî inşallah. Û spas ji bo te û ji bo vê programa xweş û zengîn giran buha serkeftinê ji bo we dixwazim her dem. Û wek mamoste Beşîr anî ziman em her gav alîkar in eger tiştek bikeve derbarê. Em alîkarî hev bibin em ji bo xwe nakin em ji bo gelê xwe ji bo çandê xwe. Belê em her amade ne. Em her amade ne û spas ji bo te û ji bo karmenda ji bo karmendê vê qenalê û çi kesê ku me şopand heta vê demê wilo wextê xwe dan me em spasiya wan dikin û çavê hema maç dikim. Dîsa rehma Xwedê li miriyê we tev dabê û ev halê jiyanê ev em çawa bikin û her bimîne dilê me de di nava dil de yî ez ê vê stranê bêjim. Bêguman, bêguman, bêguman. Wê her mamoste Seîd Yûsif di dila de ye namirê, ê kesê wek wî ti carî namirin. Ê ku xebata xebata 50 60 salî kiribê ti carî ew ê stranî bi hezarê sala jî bên gotin. Wê nifşkê nifşik bide nifşkî yanî. Dîsa spasiya we dikim û ez kirim mêvan û silav ji bo te Evîn can û spasiya mamoste Beşîr dikim û karmendê vê vê programê û çavê temaşevana yek bi yek maç dikim û em ê strankê ji bo we bêjin. Tu di nava dil de yî, ez ê diyarî we û temaşevana bikim. Her bijî Lawîn can. Spas. Spas. Ez ê parça mewalekê bêjim bes ji berî mamoste erê lovaniya Xwedê ez vîdeo pê re ştexilîm ew li Tirkiyê bû. Mala xwe min bû go min go kes ser çi stranê bêjim go vê mewalê ji min bêj ev yek stranî bûye yanî. Ez ê par vê parçê bêjim û dûra ez ê di nava dil de yî bêjim. Mewalik ji êwî kevn e yanî. Navê wê werem dila bi hev bidin. Werem dila bi hev bidin bi çawa te jî herê werê. Werem dila bi hev bidin bi çawa te jî herê werê. Her wê çavê te li min bê, her tê li dûv min bigerê, her tê li dûv min bigerê. Her wê çavê te li min bê. Her tê li dûv min digerê, her tê li dûv min digerê. Divê tu nekî gazina ev derdê min pir mezin e. Divê tu nekî gazina ev derdê min pir mezin e. Çi tiştê bê serê min e sebeb tu yî xweş esmerê sebeb tu yî xweş esmerê. Çi tiştê bê serê min e sebeb tu yî xweş esmerê sebeb tu yî xweş esmerê. Di nava dil de yî dil evîndar e, dil evîndar e, dil evîndar e. Heya ku tu heyî ev dil ji bo te xweşî war e, xweşî war e. Ey di nava dil de yî dil evîndar e, dil evîndar e, dil evîndar e. Heya ku tu heyî ev dil ji bo te xweşî war e, xweşî war e. Kanî wî destî dil bevîne, dil bevîne, dil bevîne. Bûm şerm û hastî miradê cîbîne, miradê cîbîne, miradê cîbîne. Ê kanî wî destî dil bevîne, dil bevîne, dil bevîne. Bûm şerm û hastî miradê cîbîne, miradê cîbîne, miradê cîbîne. Ev geriş bo te ji mamoste Bişîr û temaşevanan. Kurdistan ya neman, em Kurd li ser ya xwe man. Ji bo Kurdistana rengî em tem jê re bi qurban. Kurdistan Ji ya bo min neman. jî, ji bo min jî, lawî ji bo min jî. Ji bo Kurdistana rengî em tem jê re bi qurban. Em natirsin ji top û ber, em sînga xwe didin ber. Roja ku em dikin şer, wek ku em bikin dîlan. Em natirsin ji top û ber, em sînga xwe didin ber. Roja ku em bikin şer, wek ku em bikin dîlan. Kurdistan ya neman, em Kurd li ser ya xwe man. Ji bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban. Kurdistan pir şêrîn e, hemû mêrg û kanîn e. Ew bihişta cîhan e, bihiş xeyna wê nîn e, bihiş xeyna wê nîn e. Kurdistan pir şêrîn e, hemû mêrg û kanîn e. Ew bihişta cîhan e, bihiş xeyna wê nîn e, bihiş xeyna wê nîn e. Sed şükür ji bona Xweda ji milleta em kirin Kurda welatê mêr û merda şükür em nas kirîne şükür em nas kirîne Sed şükür ji bona Xweda ji milleta em kirin Kurda milletê mêr û merda şükür em nas kirîne şükür em nas kirîne Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Ma ne tu Kurdî, mêrxas û merdî, tu serbilindî xwe pê bibîne. Ma ne tu Kurdî, mêrxas û merdî, tu serbilindî xwe pê bibîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e, Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî nasnama me ye, dijmin bixwazî me bikîtin me ye. Dem bêdin xwendin mane em Kurd in, bê serbilindin ji mafê me ye. Dem bêdin xwendin mane em Kurd in, bê serbilindin ji mafê me ye. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e, Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Her bijî her bijî deng li dinê bê her bijî. Silav ji bo we, silav ji bo we û spasiya we jî dikim, hûn her sax bin. Min dixwest wilo ez wek koktêlekê mîksekê çêkim. Spas xweş. Te koktêlekê mîksekê gelek gelek xweş çêkir. Sax bin, hûn her hebin ji hev. Her sax bin. Newîn can ji xwe pêşiya ku ez te nas bikim min Cenabê Nemir nas dikir ku wisa kurdewariya wî tesîrê min dikir ku min guhdar dikir. Lê ez wisa dîsa bêjim, dîsa bêjim, dîsa bêjim, ez ê sed caran bêjim, wisa şanaz im ku ew kurdewarî berdewam e di ruhê te de, di dengê te de. Rast. Bawer bik ji Xwedê me ev ev stran jî bê amadekirin jî ev me ana li wir jî got. Dizanim, dizanim, erê, erê. Ew gava ku te got Kurdistan ya neman min çi ez gava piçûk bûm me wisa bi dizî bi xefî wisa men pencereyan dikirt wisa çiyan dikirt filan û bêvan me guhdariya wan stran dikir. Erê me bi Em wilo xwedî bûne xweşa bîn, em wilo xwedî bûne ser kurdperweriyê, ser ser zimanê paqij, ser kurdiyeta xwe, ser ji bo miletê xwe, ji bo yanî em ev qas sal em ji bo ku dewleta me çêbibe ya. Ev Divê divê di xwe dixwînê de bê xelas dixwînê de ye. Yani min xwest ez gotin bêjî bêjim yani kes wî xwînê qirêj bike. Na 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 ebeden yani ana go ez mesela ez lawîn herê jî lawîn herê jî nifşê dî jî heye. Nifşê piştî wê jî heye. Wilo ye. Yani her berdewam e, her berdewam e yani. Her bijî Kurd û Kurdistan. Lê tu gelek erebî bi kar tînî. Ez ê ez ê te Kurdî fêr bikim. Ne mişkil ha piçkî wilo nexeme wek biraderna heme erebî bû çênabe. Piçkî wilo ji gor medreseyê em mecbûr in carna. Ê min xwest ez piçkî bêjim stranê stranê ez gotina talî stranê netewî mamoste Beşîr zanî. Kesî berî bavê min netewî negotî. Her çar parçe Kurd. Lewra tesîrê min jî kiriye. Stranê netewî. Berî berî mamoste Şivan, berî mamoste Ehmed Şexo, berî her kesî. Belê. Ez min dixwaz ez bibêjim ji bo ku millet jî zanibe ku zanibe. Silavê min ji wer hene û gelek spas heger. Belê. Û tê xwestin em hazir in. Û spasiya mamoste Beşîr dikim ez kêfxweş dibim gelekî wextê ku em hazir bên li ciyekî. Ji ber ku ji ber daymen bengehê rast li cemî hene. Daymen tiştê rast li bawî hene. Tiştê ku çawa çêbûye dibêjin. Yani ke tişkî kêm nake zêde jê de jî nake. Ez ber vê yekê dibêjim. Ez bariya Spasiya te dikim bijît. Her bijî mamo. Hûn her du jî bijîn. Gelek spas dikim ji bo we her duyan ji dil û can bi rastî jî. Spas û her serketî Spas be. bo te. Em hemû serkeftî bin kekê ne ku ez tenê em hemû serkeftî bin. Her Neçin serketî be. cihekî piştê weşana zindî em ê gotûbêj bikin digel hev neçin cihekî. Baş e. Okey. Ez ê xatir bixwazim niha. Tamam spas bo. Serê nêja bi rastî îro rojek wisa ji bo min wek şênî bû. Çima nirxekî me digel me nine. Min dixwest ku ez îro wê jî bikim mêvan ku ez bi dengê wî, bi awazên wî, bi nasnameyê wî wisa bikim daxuyanî ji bo we lê ew li vir nine êdî digel me nine lê kekê Beşîr bi navê wî kekê Lawîn Can. ku digel me bû. Divê bi rastî jî divê em nirxên xwe ji bîr nekin. Nirxên me ji bo me pir pir giring in ku em Kurd xwe winda nekin, ku em Kurd her ser çand û huner û dîrokê xwe bisekinin. Bînerên hêja heta panzdeh rojê din em hev dibînin. Vê gavê xatir ji we dixwazim. Hay ji xwe hebin. Ji we hez dikim. Şev baş, dem baş. Çavê te xweş çavê me xizanê Ne çavê xizana li berê Qirka te dirêje delalê Li qirka xazê ya quliyê. Çavê te xweş çavê me xezalê Ne çavê xezala li berê Qirka te dirêja delalê Ne qirka xazê ya xumriyê. Û singa te spiya hevalê li ber pay sereçiyê. Dîlber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî Dîlber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî Dîlber hat û birê ket kirasê wê li ber bê ket Sing vebû çavên pê ket xwezî bû ba me terzî Dîlber hat û birê ket kirasê wê li ber bê ket Sing vebû çavên pê ket xwezî bû ba me terzî Dîlber hat û dibezî yekser dilê min dizî Min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî Dîlber hat û dibezî yekser dilê min dizî Min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Ji bo çi te hiştim ji hevala Emrê min çardeyaz xuya dikim mîna kala.